Dema we xweş be. Dêl Karengî gotiye, Dema ku jiyan sedemekî bidê te ji bo ku tu bê hêvî bibê, hezar sedemî bidiyê ji bo ku tu jiyana xwe berdewam bikê. Di dinyayê de tiştek ji hêz û îradeya însan xurtir tune ye. Ji ber vê yekê xwedî hêz bin, hûn dikarin gavên xurt, gavên hêja, gavên pêşketî di jiyanê de bavêjin. Temaşevanên Rûpela Dirbê CFM îro jî em bi we re ne bi pêşbirka xwe ya rojiyê bi me re bin ta ku em vê gerra xwe li kolanên Dirbêsiyê dest pê bikin û pirsê xwe ji gel bikin. Bi me re. Çaxê te bi xêr? Xêr û selamet. Tu çawa yî? Sax elhamdulillah. Dikarin navê te nas bikin? Nûr. Nûr, Nûr nav li dinê bê, navê te xweş e. Sax be. Ronkayî ye Nûr. Ez ê pirsekî bidim ber te. Kerem Ji vir ji Dirbêsiyê ji xwe ne? Belê. Tu ji berê de yanî ji Sûkanê wê. Na wala ez ji gunda me. Tu ji gundayî lê ema tu li vir jiyan dikî. Belê. Nûr pirsa min dibêje, piştî lidarxistina şoreşa Rojavayê Kurdistanê li vir, şoreşa 19 Tîrmehê, yekemîn dibistan li vir li Dirbêsiyê perwerde bi zimanê Kurdî dan, kîjan dibistan bû? Sala 2013. Ez dibêjim, ez jê ne mitekidim. Hele ka bêj. Cemîle Buheyret. Cemîle Buheyret. Tu jê ne mitekid yan tu mitekid? Nizam yanî ez dibêjim ew e. Tu dibêje ew e. Ji xwe yekemîn dibistan li vir perwerdê zimanê Kurdî dan sala 2013 Cemîla Buhêrê dibû. Te hinek ji wan mamostê wê demê nas dike yê ku perwerde dan? Wallah ez nema dizekirînim. Mamoste Sibhî Sîno yek yekemîn mamoste ne ji nav wan mamostê ku perwerdê zimanê Kurdî dan. Ji xwe bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji kampanya Dalal Remo ya Dirava. Pîroz bê. Sax be. Ser çavan. Merhaba. Ehl sehle. Çawa ye? Baş e. Rewşa te çawa ye? Tu baş e? Baş e. Baş e. Tu çi dikî li kolanê tu derketî vê esriyê? Ez herim nan. Tu herim nan? Eh. Ji bo fitara yani? Eh. Diya te dişandî? Eh. Eywa ê da baş e. Wa tu terabîşa jî dixwê qey tu pir ji terabîşa hez dikî. Gelekî nexwe ha terabîş ji bo rêviyê te pê neêşin ne wi? Ez navê te jî nas bikim. Navê te çi ye gelo? Ehmed. Ehmed nav li dinê bê Ehmed. Ehmed tu diçe dibistanê? Eh. Tu diçe dibistanê? Eh. Tu refa çenda yî? Çara. Çara. Ê ez ê pirsekî ji te bikim, ez ê binerim ka tê pê derxî yan na. Dido komî dido. Çar. Çar. Yek komî sisê. Sê çar. Çar. Çar komî çar. Heşt. Heşt. Pênc komî pênc. Neh. Deh deh. Deh. Te kî dikir? Ehmed me gelek pirs ji te kirin, te bersiva wan derxist rast e û tu bi ser ket diyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam Kerem kir. Pîroz be Ehmed. Dema te xweş be. Dema we jî xweş be ser şavan e. Çawa yê baş rihet e? Sağ be Rabbî em spasiya we dikin. Orta te û rojiyê çawa ye? Elhamdulillah diqede. Diqede tu rojî digirê? Carna em digirin carna em diwestin heseb. Heseb yani cara tu diwestê tu fitar be ku cara tu newestê tu tamam dike. Te Xwedê quwetê bide we. Sağ be Rabbî. Ez ê pirsekî ji te bikim. Pirsa min jî gotinek pêşiya ye. Ez ê hinekî jê bêjim beşekî tê berdewam bikê beşê din. Kerem ke. Pêşiyê me gotine gepa necûtî. Nayê xwarin. Nayê xwarin. Nayê xwarin he. Tu zanî wateya vê gotinê çi ye? Wateya wê an tişkî bê te'b, bê ked, bê wesayet çê nabe. Me re nagihê ti derî. Belê. Yanî heger karekî tu bikê tu pê re newestê ew kar wê bê encam be ne? Ew kar bê entac be. Belê. Bersiva te rast e pîroz bê tu bi ser ke diyariya te ji dirbêsiyê fêm kerem bike. Saeta we xweş be em serkeftinê ji we dixwazin. Gelek spas. Spasiya we dikin. Du zarokê xweşik xwişkê hevdû ne me li vir ew sekinandin ji bo ku em pirsek xwe bidin ber wan jî ka wê bersiva wan nas bikin ya na. Merheba. Ehlên. Tu çawa yî? Ez baş im. Çi halê te ye? Baş. Navê te çi ye? Navê min Cemîla ye. Cemîla ev xwişka te ye? Ev xwa te ye? Merheba. Erê. Navê te çi ye? Sara. Çi? Sara. Sara nav li dinê bê Sara navê te pir xweş e. Ka destê xwe ji devê xwe der. Tu çawa yê tu baş î? Hûn diçin ku? Hûn ê herin ku? Malê. Hûn ê herin malê. Cemîla ez ê pirsekî ji te bikim. Tu diçî dibistanê ne wilo? E. Pencere gelo tu zanî çi ye? Pencere? E. Pencere. Ez di pêşinyara bidim te. E. Şibak yan derî? Şibak. Tu tekîd dike şibake ye? E. Miteekid e? E. Pîroz be bersiva te rast e tu bi ser ket ziyariya te ji xwaringeha Ebû Hîşam. Kerem bik. Dema te xweş biya bo. Ha te xweştir ala. Çawa ye? Baş sağ xweştir razî. Sağ biya bo. Remezana te xwe pîroz be. Orta we Remezanê çawa ye? Xwedê cew xweş baş. Xweş e heya ana hûn digirin rehat e. Rehatî baş e. De Xwedê bike heya dawî jî bi rehatî û xweşî hûn bigirin. Rehatî be baş e Remezan cew xweş e ne ew cewê mizacê. Ya bo ez pirsek çawa ji te bikim? Ez mamikekê ji te bipirsim hezûrakê yan ez pirsekî ser deverekê bikim ji te? Ser deverekê be ser. Çêtir e. Ya bo gelo tu zanî navê Amûdê berî niha çi nav lê dikirin? Wala ême me pê dibîst got Amûda bavê Mihemed me nizanim. Na ev Amûda bavê Mihemed nihe ne kevne. E. Amûda bavê Mihemed leqeb e. Piştî go Mihemedê mala Deqorî piştî zarokê sînemayê xilas kirin. Erê xwedê şehîd ketin wê çaxê qala wê kirin. Îcar berî bêjin Amûdê navekî din lê dikirin. Wala veya. Tu nizanî? Na wala. Gelekî spas. Sax be, saet xweş. Ere. Merhaba. Serçava bi xêr bê, sax be, gilkî bi xêr. Ez ê pirsekê îro ji te bikim. Pirsa me dibêje ez navê Amûdê ê berî. Berî got navê Amûdê lê bikin çi nav lê bû? Ê herî kevn yanî. Ê kevnara. Li gor malûmatê me dibê Ameda yî ji berê dibêjin. Ameda ji kîjan demê ve ev nav lê dikirin? Wellahî ji demê Aşûrî Belê. Tamam. Ji dema Aşûrî û Mîtaniya ve ev nav lê dikirin. Di serdema hîjdemîn de qernê hîjdan de yanî. Ji neh de navê wê bû Amûdê. Ser destê mala Deqûrî ji xwe ev nav lê kirin, navê Amûdê lê kirin. Rast jî bersiva te ji xwe rast e, tu bi me ser ket diyariya te ji nav merkeza Risînî. Kerem bik. Pîroz be. Xêr. Merheba xweşiko. Hela. Tu çawa yî? Baş. Çi halê te ye? Baş. Çima tu dikenî? Tu kêfxweş î? Xwedê bik tu tim kêfxweş û mebsût be tu bikenî. Te diçi dibistanê ne wilo ye? Tu refê çenda yî? Şeş. Refê şeşa. Xwendin çawa ye? Xweş î yan na? Erê xweş e. Jê hez dike? Tu mezin bif tu dixwazî bif çi? Dektor. Dektor. Çima dektor yani? Dektor. Ez dektor yan bijîşk? Na bijîşk û dektor ji di. Wek hev in ne? Dektor yanî bijîşk ne wilo ye? Belê. Ez ê pirsekî ji te bikim. Tu zani wateya wetan. Wetan bi erebî ye ji xwe. Bi kurdî çi ye? Wetan yanî bajar. Na. Tiştekî din jê re dibêjin. Yanî wetan wek Wek çi tiştekî wilo tîpa wa dest pê dike. Welat. Welat. Tekîd dike? Welat. Ê pîroz bê tu bi ser ket diyariya te ji kampanya Dadoş. Kerem bik. Serkeftin ji bo te. Sax be. Ya bo li vir rûniştiye ber sîkê, me jî xwest em sohbetekê bi ya bo re li dar bixin û em pirsek xwe bidin ber wî, em binerin ka wê bersiva pirsa me derxîne yan na. Merheba ji te re ya bo. Çava ehla Tu çawa yê? Em baş in Xwedê we bistirîne. Rewşa te çawa yê? Elhamdulillah. Baş elhamdulillah. Xwedê Teala we bistirîne. Orta te û rojiyê çawa yê? Zehmet Wallah baş in elhamdulillah. Zehmet bû ney bes baş elhamdulillah mala Xwedê. Saetê destpêkê zehmet in yan ê dawî? Wallah na ewilî zehmet bû vê talî em wek bê me dest pê kir hêdî hêdî em elimî ser. Heya însan fêr dibe ne? Fêr dibe şê hêdî dawid ser. Belê. De Xwedê quwetê bide te ya. Xwedê Teala we bistirîne. Ya bo ez ê pirsekê bidim te. Ez pirs bikim yan mamikekê hezûrakê ji te nizam kîja ew kêfa we jêr tê kîja doran bû ew bi. Ez ê li gor temenê te hezûrakê ji te pirsim mamikekê. Mamika min ya îro dibêjê Qasimê qûnxwehir çû ser lat, lat da xwarê. Tê bersivê nas bik gelo. Ez pêşniyara bidim te ya ji bo hinekî li te hesan ba. Tu nebêjê biraziyam alîm neke. Xweska saeta te xweş. Pêşinyarek dibêjê mekîna hilaqa û yek dibêjê kevçî. Nerîna te dibe kîjan ji wan bersiv bê? Ez êm belkî wê mekîne ehlaqa be, ewilî be. Çima mekîne ehlaqa? Ê wek ana mekîne ehlaqa xwar bû tê dê ji barê bersiva wê ew e. Ne kevçî ye. Mere wê derdixîne jor û wê dadixîne. Wilo rast e. Eywa û çi pîşa wê bê dadixîne. Rast eyn wilo. Aha, bersiva te rast ya bo tu bi mer ser ket diyariya te jî ji firoşgeha Queen ya cilan. Pîroz bê. Saet bi ji were û saeta we xweş mala we. Hele ser çav. Merhaba Şter. Ehlên. Tu çawa yî? Baş im. Xwedê bi tu tim baş be. Em dikarin navê te nas bikin dest pê kir. Arcîn Husên Biro. Arcîn nav li dinê bê Arcîn. Navê te xweş e. Gelo tu zanî wateya wî çi ye? Çi ye? Agirê jiyanê. Agirê jiyanê, tim agirê jiyanê gereke vêketî be bi ciwanên xweşik û delal wek we. Ne wilo ye? Arjîn, ez ê gotinek pêşiya bêjim. Tu gotinê pêşiya çawa ne? Carna diya te, bavê te li ber we hinek gotinê pêşiya dibêjin. Carna dibêjin te hin tiştin ji wan leqitan ne. Li dibistanê jî di ser te re derbas dibin gotinê pêşiya. Ji ber wilo Arjîn ez ê gotinek pêşiya bêjim. Pêşiyê me gotine li ber deriyê min nan dixwe û li ber deriyê xelkê hêka dike. Hêka dike. Tekîd dike. Te pê bihîstiye. Carna ca te vê gotinê dibêje li malê? Dibêje. Ser kî ev gotin bêhtir tê gotin? Li ser însanê ku hezê wan tune be tê gotin ekteriyê. Hezê wan kêm bê di dinyayê de ne? Arjîn pîroz be tu bi ser ket diyariya te ji kampanya Dado ji kerem bike. Pîroz be. Sağ ol. Temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM îro gera me bi bernamê me pêşbirka rojiyê li vir bi dawî dibe. Me xwest em bi dawî bikin nav vê şênkayê de, di nav vê xwezayê de, di nav vê xweşikbûniyê de ji bo ku tim kêliyê we bi xweşikbûnî û bi hêvî û bi aramî derbas bibin. Dîsa benda me bin sibê bi xelekek nû ji bernameya pêşbirka rojiyê hinek pirsê xwe me ji we bikin bi xatirê we.